Tê çavra xwe vê. Bira çûn. Em çav bikin, bira dewlet hinek ji me re yardim be, destek be, yên bide me, ceh bide me, te guherî îmkanetê me tune in, em garîban in, îşê me tune, karê me tune, kadroyê me tune. Ez bi xwe olarak pênc cara anjû bûme, carekî cît fercî derbas kiriye, êşter bêm şeş heft emeliyet derbas kiriye, êşter bêm heft heşt nifûsê min e, Îmkanatên me tune in, dewlet bir hinek ji me re destek be. Ka ez êdî bibêjim çi? Doximê daye, te guherî. Xwedê zor e, te got ka em êdî çav bikin. Em jî saxa sola ûraşmîş dibin te got. Evî heywanê hanê jî bi Xwedê em ji heqê wî tam nayên der. Hinekî hikûmet ji me re yardim bike, destek bike ji me re rind e. Heywancîtî zor e. Menfîeta wî te guherî. Di vî kar û qişê hanê de Xwedê ew jî giş hema sankî li yê mêwî li ewê wî dehere. Ê goştê me jî erzan e, bê pere dehere. Şîrê me kîloyê milyonek ye te guherê, bê pere dehere ka em ça bike ez qurbana we. Memleketimiz kıştır. Kış geldiği zaman altı ay kardır. Altı ay de normal ilkbahar, sonbahar bir de yaz geçecek. Biz burada çiftçilik yapıyoruz. Hayvanları besliyoruz. E, tabii ki bizim e, burada e, memlekette iş olmadığı için bizim yaptığımız işler hep çiftçiliktir. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Yazın biz çiftçilik yapıyoruz. Kışın da hayvancılık yapıyoruz. Şu anda e, arpanın tonu 1 milyar, 1 milyar 100 milyon. E, yem de aynen öyledir. E, saman da çok pahalı olmuş bu sene. E, insanlar tabii bazen yerlerden ta nereden geliyorlar, buralarda saman alıyorlar. E, zahmettir yani. İşler çok zor oluyor. Karda e, eksik olduğu için milletin ihtiyaçları tamamen karşılanmıyor. İhtiyaçlarımız yine gideriliyor. Çünkü biz e, daha e, şeye, şehire yakın olduğumuz için dağ köyleri daha zordur. Onların geçimleri daha sıkıntılıdır. Oralarda daha kar çok yağıyor. Ondan ulaşımlar da kapalı oluyor. E, gelen gidenleri olmuyor. Zivistana me qe zor e, şeş meh binê berfê de ne, eziyeta û pir e, çîle ye, wele ka ça derbas dibe. Em nîvro çi malê loqeyê nan dixwin, êvarê loqekî nan dixwin. Aha 24 saet em bi heywan re ne. Eziyet e, zehmet e. Em tirsin, em dibên ka qîm nake, ge qîm dike, nizanim yanî zivistana Serhedê merû nizane ça dibe. Heywancilix zor e, sade mesref pir e, kar û zirara me ev dû dernaxe. Îşê me başka tune tişt. Eger em îşê bikin tune heywancilix. Ew jî tu karekî wî tune sade zirar e. Ema ro bi ro pê îdare dikin.